Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mêvanê me îro nivîskarê Kurd Dilawerê Zengî ye. Dilawerê Zengî di gelek waran de xebitî ye yanî ez bawer dikim em ê nikaribin yanî hemû navê hemû pirtûkên wî jî bêjin. Di çarçova bernameyê de di riya pirs û bersivan de wê bê xuyanîkirin bê heta niha çi kiriye. Wekî din jî Serokê Yekîtiya Nivîskarê Kurd e li li vê derê li Qamişlo. Em ê îro hem wî hem berhemên wî hem jî guhertinên ku van salan bi xwe re anîne em ê dîtina wî li ser van guhertinan nas bikin. Tu bi xêrê hatî bernameyê mamoste Dilawar. Gelek spas, sax be. Destpêkê em ê hinekî di derbarê jînanîgariya te de çend pirsa bikin. Ez dizanim ku tu ji Amûdê yî li li ser mesela ji dayikbûna xwe ya li Amûdê û xirecira zarotiyê te çi heta niha bi te re maye ji wê zarotiya ku te li Amûdê qedand? Bi rastî Amûdê bi xwe taybetmendiyek wê heye di jiyana min de. Û taybetmendiyek Amûdê bi tevayî li cem her kesî heye, di Rojavayê Kurdistan bi tevayî de, di alî warê civakî de be, di warê rewşenbîrî de be. Bi xwe piştî şewata sînema şewitiye Amûdê ez bi salekê hatim rûyê dinyayê. Sala 1960 di sîneme şewitiye, 61 de hatime Rûyê dinyayê di sala 61 de wek diya min jî gelek caran tanî ser ziman. Min şîrê azerî û dijwarî û qehr û kobanî û nexweşiya piştî sînema şewitî ku min miştiyê heta roja îro jî ew derdê sînema şewitî di laşê min de peyda dibe. Û diya min bi xwe digot tu lawê kul û derda yî. Lawê kul û derda min ji ber ku du birayê min di sînemê de şewitîn. Yek jê bi xwe birakî min tê diçû, yê di jî nikarîbû ti kar bikirana, ew jî nexweş bû. Bê dawiyê ew jî wefat kir. Diya te jî gelek zarok xilas kirin ji agir. Belê, diya min Ferîde Elî ew ê gelek zarok ji sînemê xilas kirin. Lê wek rojnamevanê cerîda rojnama El Musawwer ya Misrî ku dibêje, digot Ferîde Elî dikarîbû gelek zarok xelas bikirana lê nikarîbû zarokên xwe xelas bikirana. Bi rastî roleke gelekî mezin diya min di xelaskirina gelek zarokên Kurda dilîst û dikarîbû gelek kes xelas bikirana û ji bo wilo jî dihat naskirin bi navê Diya Şehîda ji ber ku zarokê wê jî di sînemê de şewitîbûn. Îca ez di demekê dihatim ku li ser asta bajarê Amûdê ezmanekî reşî tarî hatibû girtin, kul û derd di her malekê de hebû, şîn di her malekê de hebû. Min zarotiya xwe jî ne wek zarotiya tu kesî derbas kir. Bi rastî ji ber ku yanî birakî min ji ber sînema şewitî ku riha bûbû lê bi xwe ew kesê hanî wek êşekî, wek derdekî di mala me de bû û bi xwe ew bandor li laşê wî kiribû, li mejiyê wî kiribû. Ji bo wilo jî bandora sînema şewitî bi me re ma heta qonaxa sala 2007 dema koçbarkirina wî di 2007 de. Yanî heta ez karim bêjim 2007 jî ew hilma şewata sînema Amûdê li ber bêvla me bû. Dema ku min li birayê xwe dinerî sînema şewitî her û her dihat ber çavê min ji ber ku laşê wî tev dişewitî bû. Ê ez li mirovekî wiha di wê rewşê de ez mezin bûm. Heta kengî li Amûdê bûyî? Bi xwe bi rastî zaroktiya min ez qederê emrê min bûm pênc şeş salî me birayê xwe min bir bajarê Libnanê bavê me ew bir ji bo xatirê ku karibe di aliyê rewşa wî nî tenduristî de karibe çareseriyekê jêr peyda bike dikir û nedikir ew rewşa wî gelekî dijwar bû bi rastî. Em demekê qederê sê çar sala Bêrûdê jî man. Emrê min bû dora qederê bêjin karim bêjim neh sal deh salî ji nû de ez vegeriyam bajarê Amûdê. Min zaroktiya xwe jî xweş xweş zaroktiya wek her zarokekî li Amûdê min derbas nekir. Û piştî wê ez mam di sala 77 78 de bavê min ew jî koçber bû. Ji neçarî ji ber rewşa me gelekî tenê, gelekî lawaz. Ez tenê mam. Wek bêj barê giran ke ser milê min de piştî koçbarkirina bavê min, ez mecbûr bûm ku ez karibim bi karê malê rabim. Birakî nexweş, diyekî diyek ew jî emrê dora 70 salî hebû, ew jî nexweş bû. Ji ber wê yekê min ez mecbûr bûm berê xwe da bajarê Şamê. Di sala 81 82 de min berê xwe da bajarê Şamê û ji wê demê de ez Şamê mam heta berî qedirê sê sala. Qedirê sê sala piştî ev rewşa ku li Sûriyê çêbûye, ji neçarî min ji bajarê Şamê dîsa ez vegeriyame bajarê Qamişlo. Di wê navberê re te xwendin ma xwendin te tiştek kir? Na, xwendina min ez giham min asta a orte min xelas kir û min xwest ku ez Ez karim xwendina xwe berdewam bikim lê bi rastî rewşa ya me gelekî tenik a rewşa aborî de ew derfet neda me. Û pirtir min ji wê demê jî bi rastî hezkirina wilo ew meseleyên nivîsandin û helbest û tiştê ew wilo ji ber wek min got yanî rewşa bajarê Amûdê bi xwe Amûdê ez karim bibêjim paytextê rewşenbîriyê ye bi rastî. Di wê çaxê jî ew Tevger û liv û tiştin wiha hebûn me xwe jê bêpar nedihişt yanî em. Dikare behsa hinekî behsa wê wê demê bike li Amûdê çi hebû? Dema destpêka gotibser mesela helbestê yan jî zimanê kurdî vebû? Bi rastî ê min ne wek her kesî hinek henê carna em bêjin pirtûkekê dixwînin yan tiştekî bandorek di alî em bêjin kesayetiya romannivîsekî ya çîroknivîsekî de ya helbestvanekî de li mirovekî dibe Ku ew jî ew hezkirina hayê dikeve dilê wî de û berê xwe dide nivîsandinê de. Ê min tiştekî wiha bi rastî tune bû yanî. Ê min tiştê ku bandor li min hat kirin rewşa ku ez tê de bûm. Yanî dema sala 77 de bavê min ji nav me bar kir, ez gelekî pê êşiyam, rewşa me tenik bû, em gelekî xizan bûn. Ji ber wê rewşa me gelekî tenik, birakî nesax li ber çavê min, diyek ixtiyar li ber çavê min. Ez giriyam li ser rewşa xwe, li ser dijwariya ku ez tê dê ka ez ê çilo karibim jiyana xwe derbas bikim û xortekî nû hatiye emrî wî 16 17 salî wê çi bike yanî. Li ber wê ez gelekî dilê min bi halê min şewitî. Min destê xwe avêt bê hemdî yanî bê ku ez zanibim ka ez çi dikim. Min destê xwe avêt nivîsandinê û min helbest nivîsandin. Destpêkê de helbest bû. Û bi kurdî? Bi zimanê kurdî. Belê lê min tîpê erebî dinivîsand. Demekê diya. Ew tîpê erebî ji ku hat? Tu di ku re hîn bûyî? Bi rastî ew ji ku ji. Pirtûkê ku ji başûr dihatin yan jî. Na, bi rastî ê min pirtir ew ku ji min re hat. Ew li cem me mirovek hebû jê re digotin Şêx Şêx Sedreddîn. Şêx Sedreddînê Huseynî, ew Şêx Sedreddîn hevalê bavê min bû. Ji mala bavê kal e. Mirovekî gelekî welatparêz bû. Ewî gelek helbestên Cegerxwîn hema tev di ji ber kiribûn. Her carê ew helbest bigiha ku ew helbestên Cegerxwîn digotin. Îca dema ku dihat cem bavê min her û her ew helbest dixwendin. Bavê min digot ka ji me re helbestê Cegerxwîn bêje. Îca wî helbest li rêz dikirin dixwendin. Ew ê îca kêfa min jêr dihat. Dema ku min guhdarî lê dikir îca ez gelkî pê kêfxweş dibûm. Di wê demê de rabû ewî dît ku ez tiştekî dinivîsînim. Yanî min jêr got min got Seyda ew tiştek li ba min heye ez dixwazim hez dikim ji te re bixwînim. Min jêr xwend kêfa wî pir pê hat. Got ya tu helbesta dinivîsîne? Min got helbest çi ye? Nizanim bi rastî yanî ka gelo helbest in çi ye ez nizanim lê ez zanim tiştekî bi min derdikeve. Ewî rabû dîwana Melayê Cizîrî ji min anî. Dîwana Melayê Cizîrî ji min anî got ez dixwazim tu vêna bixwînî, tu helwestê wê ji ber bike û ez ê ji te re her car bi car pirtûka bînim. Di wê demê de ji min re pirtûk elfabaya Osman Sebrî anî ya ku di 54 de hatibû çapkirin. Ew elîfbaya wî ji min re anî got. Navê Ziravcilo bû tişkî wilo bû? Na na ew berî wê bû. Çira vê dawiyê bû ya Ziravcilo. Ev elîfbaya Osman Sebrî di destpêkê di sala 54 de hatî çapkirin. Yekemîn berî ku elîfbaya xwe tekûz jî derxe. Elîfbaya wî tekûz jî heye yanî a kamil. Berî ku wêna jî derxe di 54 de ewî elîfbayak çap kiribû. Ew elîfba anî ji min re. Got ez dixwazim tu bi tîpê latînî binivîsîne. Ev tîpê erebî ne tîpê me ne. Lê Melayê Cezîrî wiha di wê demê de hatiye nivîsandin, Celadet ev tîpê latînî çêkirine, em dixwazin tu vana hîn bibe. Wê demê dîca bi rastî min li gorî ewî ji min hinekî rê min da xwendina wê der û serdestî wî hînî tîpê latînî bû. Di wê namê di wê demê de ewî namak da min got ez hez dikim te rêkim cem Seydayê Cigerxwîn. Demê salê 77 de wî ca bi rastî ji bo min jî Cegerxwîn tiştekî gelekî mezin bû. Wê çaxê Cegerxwîn li ku bû? Wê çaxê Cegerxwîn Qamişlo bû. Hîn neçûbû yanî haziriya xwe dikir wê biçûya derketa derve wê biçûya demekê li Şamê bimana piştî wê ji xwe derket. Ew nî namak da min. Min bi rastî ez hatim bajarê Qamişlo, min ez çûm hatim Cemala Seydayê Cegerxwîn. Wê çaxê rehma Xwedê lê be Ezîz Dawê ewî derî ji min vekir. Min nas nedikir wê çaxê bi rastî vê dayê min nas kir ku ew camêr e. Em derbasî cemî bûn, me ew name spar destê Seyda ew di sê kesin din jî li dorayî bûn. Ji min xwest ku ez helbestê xwe bixwînim. Ez gelekî bi rastî wilo li hev ketim û çawa ez ê helbestê xwe li ber Seydayê Cegerxwîn bixwînim û ez wisanekî helbest ez zanim helbestê min hîna ne ew. Lê ewî di wê demê de ez gelekî ber dilê min da. Got mirovê helbestvan divê tu carî şerm nekî yanî divê di wê demê de ewî ji min re helbesta Gulfiroş xwend bi dengê xwe. Destê xwe xist ber guhê xwe de û bi awayekî awaz ew ew helbesta xwe ji min re got û qîrek wilo xweş dayê. Ew jî bi rastî hinekî fediya min rabû. Min jî rabû helbestê xwe jî xwend kêfa xwe gel anî o got birî Cegerxwîn. Min zanîbû ku ew mesele ne ew yekî lê ji bo xatirê ku hema hinkî em piştî jî em dî ewî got got dîwana xwe yî di dua heta niha jî li cem min e ew sewra azadî diyarî min kir. Û ji min re got, got yekî mîna wek me heye ew jî helbestvan e, dema ku ez ji vir herim dibe ez te em careke din hevdu nebînin, tê herê cem Mela Nayîfê Heso. Seydayê Tîrêj. Eh, rabû got tê herê cem Seydayê Tîrêj li bajarê Hisça dimîne, ew jî helbestvanekî mezin e. Bi rastî jî wê çaxê wek dibêje him bandora gelekî mezin du kesa destpêkê di bi rastî li min kir di alî nivîsandinê de. Yek jê Şêx Sedredîn bû ya di dua diya min bû. Diya min gelekî hêrs dida min, gelekî naftan dida min. Diya min bi xwe ji ber ku ji malbatek mezin bû, ew ê nedixwest ku ev lawê wê însan mirovekî wilo normal, wek xorta, wek wan xortên nûhatî jiyana xwe wiha derbas bike. Nimûneyê di bala diya te de kî bû? Cegerxwîn bû yan jî dixwest bibe wilo yanî nivîskarê wilo dibêje Ku wek nimûne, wek qidwe mesele di bala wê de. Belê, ew di wê çaxê de bi rastî gotinek ji min re kir, hez, ez hez dikim, ew bi xwe nexwendî bû. Lê ji ber ku. Bapîr û kalê me heme feqîr. Temam, lê ji ber ku ji malbatek mezin bû û di oda bavê wê hebû û di oda bavê xwe de jî mezin bûye, yanî ew meselên danûstendin û têkilî û der û wî çavî jî hîn li xwe dinerî. Erê rewşa me tenik bû, em xizan der lê hîn û hen ew wê bi wê çavî li xwe dinerî. Di wê demê de ji min got dît carekê hat bi serê min de nerî ez dinivîsînim. Wê dizanîbû hey ez tiştekî dikim yanî ez lê çi ye ew jî hewqasî ji hev dernedixist. Got layê min ez dixwazim tiştekî ji te bijim. Got sê tişt hene ji mirov re dihêle ku bê naskirin di hundirê civaka xwe de. Min got çi ya dê? Got yek jê mirovekî ku layê axa û bega be, layê paşa be, layê mîr be, ew kes di civaka xwe de naskirî, her kes rêzgirtinê didê yê ji ber ku layê dewlemenda ye halxweşa em bêjin. Ê min got ya di dua, got ya di dua jî got wexta perê te pir hebe. Îca ez keniya min got ya dê her du jî tune ne. Em ne layê axa û bega ne û em ne layê jî perê me jî heye. Got a sisya heye. Min got ya sisya çi ye? Got biner, got ji cegerxwîn feqîrtir tune bû. Got ji Mela Hesenê Kurd feqîrtir tune bû. Reşîdê Kurd feqîr. Xelkê me Amûdê bûn evana tevde û piraya wan jî dostê bavê min bûn yanî. Got evana tevde hal rewşa wan gelkî lawaz e, rewşa wan tenik e. Lê ji ber ku ji bo kurdayetiya xwe dikin û ji bo miletê xwe dikin ew kesê hanê îro di civaka xwe de cihê rêzgirtinê ne. Ez jî hez dikim tu jî bide ser şopa wan. Madem ev her du tiştên pêşî ku min gotin li ba te tune ye, lê a siya heye. A siya ji bo kurdayetî ye, ji bo miletê xwe bike. Wexta te ji bo miletê xwe kir, wê her kes rêzgirtinê bide te. Bi rastî ew gotinayê bû wek zengilekî di guhê min de. Ma îca karê min helbestvanek li ku hebe, kalemêrek li ku hebe, ji bo wilo jî min destpêkê jî got. Bawer dikim te Seydayê Cegerxwîn jî kir, vê dawiyê têkiliya te bi Seydayê Tîrêj ji wilo ji nêzîkahî de çêbû. Û dîwana te ya pêdarî jî di salê 85 ne wilo wê çaxê derket û pêşgotin jî Seydayê Tîrêj te re danîbû. Tu dikarî behsa wê pirtûka yekem û têkiliya te ya bi Seydayê Tîrêj re hinekî bikî? Berê bi rastî min wexta ku îca piştî Seydayê Cegerxwîn şo çû min berê xwe da Seydayê Tîrêj. Seydayê Tirê jî bi rastî min navî bihîstibû diriya kê re diriya dengbêja re. Ji ber ku wê çaxê pirtûk nedihatin çapkirin û min diriya em bêjin dengbêjê me ku wê çaxê Seîdê Gabarî be eger em bêjin Mihemed Şêxo be eger hinek dengbêjin din hebûn. Helbestî dikirin stran. Erê me me diriya wan kesan me helbestê wan guhdarî dikir. Îca ez gelekî wilo bi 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 hesret bûm ku ez Seydayê Tîrêj bibînim. Ez çûm cem Seydayê Tîrêj bajarê Hisiça li gundê Miftî bû. Min helbestê xwe jî bi xwe re birin. Min helbestê xwe jî jêr xwendin min rê wî da. Kêfa xwe gelekî ji bi rastî anî û piştgiriya min kir. Û her qederê em bibêjin deh 15 roja ez diçûm cem Seyda min helbestê xwe jêr dixwendin. Ew jî li gorî zanebûna xwe digot li vir te şikenandî, li vir wayî wayî rê rê me dida bê bi çi rengî helbestê hûnandin çawa çêdibe. Ez bi wîna de hinkî baş min helbest piçekî fêm kir ka helbest çi ye, min nas kir bê helbest çi ye. Seyda di qederê sê sala de Min dîwana xwe pêdarî min qeda bi ser hev du anî. Wê çaxê ca Seydayê Tîrêj pêşgotin jî nivîsand û wek qetek ji helbestekê jî diyarî min kir. Ew jî û têkiliya min û Seydayê Tîrêj bi hev du re ma heta roja ku Seydayê Tîrêj koçber bûyî, koç ji nav me koçbar bûyî dema ku wefat kir. Hemû berhemên Seydayê Tîrêj Min tev di jêr ji tîpê erebî kirin tîpê latînî û pêşgotina hemû berhemê wî jî min jêr çêkirine. Sê dîwanê wî û Mewlûda Kurmancî û du dîwanê wî ê serpêhatiyên Kurd a. Tev di min jêr çêkirin û min tev dikir tîpê latînî min jêr çap kir û ew têkilî û danûstandina bi Seyda re ma lê têkiliya me tenê di warê helbestê de bû. Û di wê çax heta wê çaxê jî min tenê helbest dinivîsand. Piştî wê bi rastî Hinekî te berê xwe da ziman û lêkolîna û wergerê. Yanî mijûlbûna te ya bi helbestê piştî pêdarî û hinekî bi qey paş divegeriya. Bi rastî di wê demê de ji ber ku tu kesî ku bi zimanê kurdî binivîsînê gelekî kêm bûn. Ê ku bi zimanê kurdî dinivîsand tê bîra te jî ji xwe wê çaxê. Ê ku bi zimanê kurdî dinivîsand gelekî kêm bûn. Me gelekî zehmetî didît, me gelekî dijwarî didît. Tu kes tune bû ku rê me bide, tenê ê ku hebûn helbestvan hebûn. Seydayê Tîrîş helbestvan bû. Û helbestvanekî fitrî bû yanî wilo ne bi awayekî em bêjin ji tiştekî gelekî em bêjin ew helbesta wî yanî helbesta wî klasîk bû dinivîsand. Di sala 86 de dema ez çûm Şamê me Apê Osman nas kir, Osman Sebrî. Me helbestê xwe ji Apê Osman re xwendin. Wê çaxê Apê Osman ev gotin ji min kir. Got Apo tu nikare dîroka xwe bi helbestê binivîsî. Tu nikare çîrok û roman û şano tu bi zimanê helbestê binivîsî. Divê tu nivîsandina serbest binivîsî. Ê wê çaxê bi rastî ew meselê gramêr û hînkirina gramêrê û devir dê me nizanîbû. Ê got rojê tê saetekê bê cem e û ez ê gramêrê rê te bidim, tê hînê nivîsandinê bibe û niha tu ji cem min derketî heta tu bigihê mala xwe û tu vegerî jî tê ji min re binivîsînî te çi bi rê de dîtiye û tu vegeriya jî te çi dîtî tê ji min re giştî binivîsîne û tê carekê bîne rê min. Xwedê bi wî rengî jî me ew nivîsandina me berê xwe da nivîsandina serbest. Ji helbestê me pirtir berê xwe da nivîsandina serbest. Ew bandora mezin kê li min kir Apê Osman bû, Osman Sebrî bû. Û Apê Osman di wê demê de gelek pirtûk jêr ji derve dihatin. Nivîskarê me xelkê me Kurdistana Bakur ê ji ku ji Ewropa dihatin, ji der dihatin, dihatin Şamê di riya xwe pê dixistin. Bêtir pirtûkê ku li Swêdê çap dibû Belê, yan jî belê, yan. belê. Îca ew pirtûkê ku dihatin ji derve em bêjin di wê demê de em bêjin Mehmûd Lewendî bû, Malmîsan ji bo gelek ciwamêrên din bû. Pirtûk mirtûkê ku li wan dera dihatin çapkirin wê çaxê jî ci rojnama Armanc hebû. Dihat car bi car digiha wî. A Hêvî hebû ya ku li Enstîtuta Kurdî ya Parîsê dihat çapkirin. Ew jî dihat digiha dest hejmar bi hejmar digiha destê Apê Osman û gelek nivîskarên bi rastî ê mezin jî di wê demê de riya xwe pê dixistin. Îca ew pirtûk kêm cara ciwamêr da me jî me dixwend. Em lê ve digel me me ji me re gelek cara em wek şevêr li cem wî li malê em ji xwe re bi hevdu rûniştin, ji me şirove dikir, ji me di alî ziman û xeyrî ziman jî û edebiyetê jî heta jê dihat alî wêjeyê jî ji me li ser sekinî. Bandora Apê Osman li wir gelekî li min bû bi rastî. Ji bo wilo jî min rabû min destê xwe heta îcar ji min hat min berê xwe da mesela nivîsandina em bêjin çîrokê bi, gotara bi, em bêjin yanî ew em karin bêjin gava me yekemîn bû. Ya ku min berê xwe da mesela îcar nivîsandina serbest. Li ser destê Apo jî ez hînî meselên ziman bûm. Ji alî nivîsandina gramêrê ziman me tu dibistan nexwendine me tu zimanê kurdî tu dibistanê me û em bêjin Li ber destê mirovekî mamosteyê min Apê Osman bû yanî. Piştî wê jî demekê min baş ber xwe da min ew meselên hinek pirtûkin hebûn em bêjin di wê demê de yê gelek nivîskarên me yê navdar hebûn mîna Abdurehmanê Mizûrî bi tîpên erebî dinivîsandin lê Xelkê me yî em bêjin bajarê Amûdê, Qamişlo, Derwan, Çaxa hinek xort mortê me heger dinivîsandin jî bi helbesta nûjend wexta dema dinivîsandin bi mejiyekî erebî drama û bi kurdî dinivîsandin. Ji bo wilo jî bi rastî rabû min her duk dîwanî wî ji Evîna Çirayên Kevin û xelkê Tehlê bi Mişêrînê min her duk jî wergeran tîpê latînî. Di wê çaxê de min çap kir. Min çap kir min got bela bandûra vî helbestvanî li nifşê me nû be çêtir e ku çanda erebî bandûra wê li nifşê me hebe bi taybetî jî ji bo mesela ew ew giyanê wê ew ruhê nivîsandinê ya helbesta nûjend. Di wê demê de bi rastî cem min gelek pirtûk wergerandin. Ê Mihsin Qoşanî min wergerand, ê Hizrevan min wergerand. Min gelek pirtûkê ê Kurdê me yî Başûr kêfa wan hat dema ku tîpê latînî dîtin. Ez karim bêjim belkî cara yekemîn bû ku wek pirekê min di navbera her du perça de ava kir, di riya wergerandina wan pirtûkê wan de. Ew ew veguhestina wê yanî ew tîpa ku me me kir. Di wê demê de bi rastî ca min gelek nivîsandin pirtûk min pirtûk çap kirin min ez karim bêjim min nekî 300 pirtûkî ji xelkê re çap kir. Yanî wek mirov dikare bêje weşanxaneyek ne fermî Belê. li Şamê hebû ku ji bo çapkirina pirtûka bû ne wilo? Rastî rewş wê çaxê çawa bû wek tu jî dizanî rewş gelekî dijwar bû ji bo xatirê mesela pirtûkek bi yekî re bihata dîtin bi salat ket hepsî. Rast. Yanî gelekî dijwar bû. Lê yê min ji bextê min î spîyê ka çawa bû min mirovekî şamî ji xwe re nas kiribû. Çapxana wî hebû. Mirovekî him dîndar bû him mirovekî jî bi xwe tiştê wek vê dawiyê hayê min jê çêbû ku bi xwe pîrka wî kurd bû. Ewî hez dikir ku tiştekî pirtûkê Kurda çap bike. Pirtir ji wê çaxê ew hêzên siyasî û rêxistin û partiyên ê Kurdistana Başûr piraya wan li vir bû. Dewletê derfet dabû wan ku berhemê xwe çap bikin li vê de. Pirtûk mirtûkê xwe, kovarê xwe, rojnamê xwe, tişt miştê xwe li ber çap bikin. Ez jî bi navê Kurdê xelkê Kurdê Başûr ez diçûm wê çapxanehanê. Nizanîbû got ji Kurdê Rojava yan ji Kurdê Sûriyê? Na, na. Pirtir ez di wê çaxê diriya ez wêna bi rastî çi cayî ji bîra nakim. Siyasetmedarekî xelkê me yê Başûr Ebdulxaliq Zengene hebû. Ê zehmetkêşa bû, partiya zehmetkêşa bû. Ewî bû rêberê me. Ez birim cem xwediyê çapxanê pê dam naskirin ku ev jî nivîskarekî me ye û em hez dikin tu berhemî çap bike û tişt miştî tu derxî çi bînî cem te jî û ez wek berpirsyarê vî kesî me. Wê çaxê ji ber ku rast dewletê rê dabû wan bes her tişt jî nedikarîbûn çap bikirana. Yanî tenê ew kesê wexta ku em bêjin kovar û rojnameyê xwe çap dikirin belge tanîn. Tiştek tanî, kaxetek tanî ku ji bo xatirê rê bidiwanî. Ê min serbest bû. Ji çaxa bixwesta min pirtûka xwe dibir çapê ji mir çap dikir. Ji bo wilo ez karim bêjim ne kêmî 300 pirtûkî di wê demê de me li wê çapxaneyê min çap kirî. Çi yekî nivîskarekî ku hebana, berhemî hebana dihat cem min kovar bana, rojname bana, ên heta yê partiya bana me ji wan re çap dikir û ji bo xatirê bi rastî ji wî çê dikir ji bo xatirê 5 quruşê zêde. Em bêjin eger ev pirtûka hanê 25 lîre li gorî wê çaxê 25 hezar wereqe lê dikelifî digo sîhî bidin me. 35 bidin me. Ê me tenê daxwaza me ku berhem bê çapkirin. Em hewqasî gelekî li ber mesela qîmetê wê buhayê wê nesekirî. Daxwaza me tenê bê çapkirin. Di wê çaxê de ez karim bêjim bi destê min ne kêmî 300 pirtûkî hatî çapkirin. Û heta roja îro tiştê ez ketim şaşiyê di vê dawiyê ez lê hay bûm bi rastî. Kêmasiya min ew bû ku min ji xwe re wek logek çênekir vê çaxê de ku min ew pirtûkê ku çap dikir gerek min li pirtûka xistana ku îro bibana belgak destê min de. Ku ev pirtûkê hanê bi destê me hatine çapkirin û Ew sêsed pirtûk wek weşanên taybet yan jî bê bê nav bê tiştekû li derdiketin ne ji ber ku bi dizî derdiketin yanî navê weşanxaneyê yan jî ti logo yan jî tiştek li ser wan tune ye. Belê bi rastî ew tiştek heye ez dixwazim cara yekemîn e belkî ez bibêjim min ti carî ev nekir negotiye. Wê çaxê wexta ku me çap dikir min di bin navê çapxaneya Emîral de çap dikir. Emîral. Emîral, Çapxaneya Emîral bi xwe çapxaneyek ya mirovekî ermen e ji Libnanê ye. Wexta dema ku îca carna hinka em bêjin di me de hildidan cem em bêjin parastinê em digirtin derbirt wê de me digot ev li Beyrûdê hatî çapkirin. Me datanî Beyrûd Libnan çapxaneya Emîral. Yanî çarak baş bû ji bo hîlak baş bû ji bo muxaberata. Belê belê dema ku tiştek bê çapkirin dervî welatê Sûriyê parastinê jî nikarîbû hewqa zêde bajota ser te. Wek belgak ji destê te de bû, te dikarîbû pê bi xurtayî jî bersiva xwe bidana. Lê dema ku tiştekî wiha tinebana nav ser tineba hinkî gelkî zehmet bû. Digot ka ji me re bibêje we li ku çap kirî. Îcar me jî nedixwest ku ji bo xatirê cihê me neyê naskirin. Heta ji me dihat me nav nedidan. Me digot na ne me çêkirî yan li Beyrûdê hatî çapkirin ya wa me bes ji bo xatirê ku tenê li vir neyê çapkirin û em xwediyê çapê nedin naskirin. Daxwaza min jê ev bû yanî. Min dixwest pirsekê din jî di vê derbarê de ya te behsa Osman Sebrî kir ya Cegerxwîn kir ya wan kesayetiyên ku wilo rolek pir mezin di di ziman û çanda kurdî û dilîstin. Yek ji wan Ez bawer dikim têkiliyên ku hinekî yanî rolek baş di jiyana te ya nivîskariyê de jî lîstin têkiliya bi Rewşen Bedirxan re bû û çûna cem wê û tiştê Celadet Bedirxan ê ku li cem wê peyda dibûn. Dikare hinekî behsa vê çîrokê bikî? Belê, bi rastî wek çawa di riya helbestê re bandora Seyda gelekî li me hebûya Seydayê Cegerxwîn û Tîrêj jî û ya nivîsandina serbest ya Apê Osman bû. Rewşen Bedirxan bandora wê gelek li ser me hebû di alî kurdayetiyê de. Tu çû cem wê ji bo berhemên Celadet yan jî bê Celadet çi cem wê ma yan jî ji bo wê, ji bo Rewşen xanim bi xwe yanî? Bi rastî min nizanîbû ku ku pîreka jina Celadet Bedirxan sax e. Tenê mirovek hebû dostê min bû jê re digotin Ferho Ferho. Ew ciwamêr li bajarê Banyasê kar dikir. Carekê me li bajarê Qamişlo hevdû dî got tiştekî wa heye mirovek pîreka Celadet Bedirxan e way û way û way ez mam bi rastî matmayî mam yanî gava ew tişt kir. Wê çaxê rabû me min got ez dikarim carekê em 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 bên em serdana wê bikin got tu dikare. Bi rastî me soz da hevdû û ez çûm. Dema ez çûm cem wê û me hevdû dî û û wek dibêje ew têkilî û danûstendina bera min wê çêbû, min nas kir ku ti kes riya xwe pê naxe. Ne ji rêxistin û partiyên me Kurd a û ne ji nivîskarê Kurd a. Tenê yê ku riya xwe pê dixistin hinek nivîskarê me Kurdistana Bakur bûn. Em bêjin mîna Muhammed Ozon bû. Cwamêrek hebû jê re digotin Şêx Seîd. Ewî riya xwe pê dixist. Navî rastî bû Şêx Seîd? Navî rastî bû. Digot navî Şêx Seîd. Bi rastî comê ez nas nakim yanî heta niha jî ez wê tenê tiştê rewşen ji min re digot. Ê ku tên riya xwe bi me dixin. Digot Mihemed Ozon e, ev e, ev e, ev kesin hinek hene wiha ne. Nivîskar bûn yanî xelkê me ê ku li derva diman, li Swêd diman, li Elmanya diman ew dema ku dihatin Sûriyê riya xwe pê dixistin. Carekê ji min behs kir Serok Ocalan riya xwe pê xistibû. Serok Mesûd Barzanî riya xwe pê xistibû. Celal Talabanî bi xwe di navbera wê û Celal de têkiliyekî gelekî xurt hebû. Ji ber ku dema ku Celal Talabanî li bajarê Şamê dixwend li ba wê malê dima. Ez çiqa min rewşa wî nerî rewşa wî tenik bû jî. Û mixabin wek em bibêjin Kurdê me yî bin xetê yek jî kes nivîskarê me, rewşenbîrê me yan partiyê me riya xwe pê naxin. Li wir bi rastî kêfa yê gelekî hat ku wek nivîskar e ku ji bajarê Şamê hatiye û der û li wir jî têkiliya min wê gelekî xurt bû. Bi wê têkiliya xurtbûna di navbera min wê çêbû wek têkiliyek malbatî jî ca çêbû. Ca dihat cem min malê ez çûn û hatin navbera me çêbû. Bi rastî hinkî rewşa çavê wê ne gelekî sazkar bû. Yana wê dixwest ku hin kar nabike. Min bi rastî anî Şamê jî, min jêr emeliya çavê wê jî jêr çêkir. Can me xerabtir kir. Ji devîla ku baş bana, ji ber ku rewşa wê ew tenduristî ne gelekî xerabtir bû mesela çavê wê. Serê daha ser daha siya didît, piştî ku me emelî kir îca bû yek û nîv xerabtir bû. Ji arşîfê Celadet çi bêtir wilo li cem wê peyda dibû, ku parastibû heta wî çavê? Ew tiştekî yê mîr li cem wê nemabû. Tenê tiştê ku mabû kovara Hawarê mabû, hejmara orjînal. Ew jî tev didan min li cem min in ana. Lê di sala 72 û sisiya de dema ku lihevkirina peymana 11 Azarê çêbû, di wê çaxê de Celal Talabanî û Mesûd Mihemed, Mesûd Mihemed wê çaxê serokê Korî Zanyarî Kurd bû. Hatin hemû kutubxana Mîr Celadet Bedirxan birin Bexdê û beşek di hundirê Korî Zanyarî Kurd de çêkirin li ser navê Celadet Bedirxan. Lê pirtûkê wê nî ên malê li cem wê hebûn ew ê wê bûn. Tiştê ku wê ji xwe civandibû dabû li ser hev. Û ji xwe dema ku berî koç ji nav me koç bike ew ê bi xwe jî di wesiyeta xwe de nivîsandibû ku ev kutubxana wê ji min re ye. Diyarî min kir yanî ew kutubxana xwe diyarî min kir kutubxana wê heta niha jî li cem min e. Diyarî min kir. Piştî ku wefat kir te hemû anî? Hemû me anî tev de min keçika wê da min Sînem Bedirxan da min te fêm kir hat Şamê ew wê çaxê li li Bexdê dima. Li Kerkûkê dima. Piştî wê hat piştî dema ku diya wê mir hat Şamê ew li gorî wesiyeta diya xwe ew pirtûkxana diya xwe te di diya wê da me. Lê hemû pirtûk bûn tu destnivîs tune bûn? Na na bes destnivîsê wê belê çawa bîranînên wê Ji ber ku wê çaxê bi rastî dema ku hîn ew li ser rûyê dinyayê bû, min sê pirtûkê Mala Bedirxanî ya destnivîs bû min ji wan çap kir. Yek jê ji bo name ji bo Mistefa Kemal Paşa, nivîsandina Mîr Celadet bû. Ew ê wergerandibû zimanê erebî ji zimanê tirkî, wê çaxê min ew çap kir. Pirtûka Salih Bedirxan. Ew jî bîranînên bavê wê bû. Ew jî min çap kir. Qetek ji pirtûkekê hebû beşek jê bi navê Mîr Bedirxan. Ew bi xwe ya Lutfî ye, nivîskarekî Tirk e. Ew beşê hanê Elî Seydo Goranî wergerandibû zimanê Erebî. Hejmarek bi dest me ketibû, ez û Rewşen wê çaxê em lê vegeriyan ji ber ku gelek nav bi şaşî hatibûn nivîsandin. Wê pirtûk me tev di serrast kir wek pirtûkekî biçûk e û ew me çap kir wê çaxê jî. Me karên bi rastî di wê çaxê ber dûr kirin belkî pirtûkek di wê dijî nema zanim me bi hevdûrê a pirtûkek dijî hebû bîraniyê jinekê. Ew jî nivîskarek ji xelkê ew bi xwe Tirk e. Ew wê nivîsandibû lê Rewşen Bedirxan tercüman zimanê Erebî min li çapxana Dar el Era li Şamê min jêr da çapkirin û min jê re weşand. Yani ew berhem merhemê wê keda min çap kir lê tenê tiştê di nav destê min diman man bîranînên wê. Û pirtûkek wê yê dijî hebû li ser Sultan Ebdulhemîd bû. Keçika Sultan Ebdulhemîd, Ayşe, ew ê wergerandibû zimanê Tirkî û Rewşen Bedirxan ji zimanê Tirkî wergerand zimanê Erebî. Îca bi rastî wê çaxê derfeta me tune bû ku em çap bikin. Pirtûk jî hinkî mezin bû. Keçika wê dema ku ji ji Bexdê hat, ew destnivîs tev de min dan Sînem. Ew destnivîs tev di min dan Sînem, Sînem ew destnivîsê hanê tev di bi xwe re birin ku wê demê li ser peyva wê ku Mam Celal Xwedayî ber ku van berhema kişa çap bike. Belê. Ji xwe me destpêkê jî gotibû me got yanî bernamak belkî têrê neke ku em hemû pirsê xwe bikin wilo ji ber wilo ji bo ku em behsa hemû mijara bikin em hinekî mijarê biguherin û bên ber bi van salê dawiyê di van 4-5 salê dawiyê di wiha. Ji bo destpêkê ji bo mesela berhemdariya di warê helbestê de di van sala de ji pêdarî heta yanî berî yan jî heta niha wilo di warê helbestê de çî din hat kirin? Wek ji alî min de? Belê. Bi rastî min gelek helbest nivîsandine. Helbestê min ew pêdarî bi rastî ez bêna dibêjim pêdarî wê çaxê me ser movika ava dikir. Min jî nizanîbû. Lê vê dawiyê piştî pêdarî min dev ji movika berda. Min nema ser movika ava kir hûnandina helbestê. Min pirtir pêlawazên kurdî min ji ber kir. Helbestên li gorî pîvanên helbestên Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî bê bi çi rengî ew tirazûya helbestê bê çilo tê ava kir. Û min bi xurtayî bi deha helbestên li gorî wek bi erebî dibêjin behr yanî li gorî pêlawazên kurdî min ava kirin. Û gelek helbest min çêkirin û ya herî dawî ya ku hîn niha di nav destê min de ez dikarim bêjim sêr bê wê jî qediyayî bi xwe min xilas kiriye. Helbestek min î gelekî dirêj e. 600 malik. Û ew helbest wek pirtûkekê bê Pirtûkekê bi tenê xwe li ser yek gotinê hatiye avakirin, pirsek ji me hatiye kirin. Û li gorî tu mesela Wek li gorî hizrê xwe, li gorî xewna ku min dîye, di wê xewnê de pirsek ji min hatî kirin, dibêje gelo tu çiqas ji min hez dikî? Li ser vê pirsa hanê min helbestek çêkiriye 600 malik. Û hemû jî li ser pêlawazê hatiye avakirin. Û naveroka wê naverokek nû ye. Erê bi kirasekî pêlawaz û em bêjin bend û û ew bi rengê klasîk îro wek tê naskirin lê bi xwe di hundirê xwe de di navaroka xwe de hemû nû ye, tiştekî nû ye. Ez bawer im ku derkevî jî wê tiştekî nû be. Em ê ji li benda derketina wê bin ji bo van salê dawiyê yanî heger em bêjin ji xwe tu ji yek ji wan kesayî ku piraniya nivîskarayan derketin yan jî çûn vê de wê de lê tu ma li vê derê û tu bû çavdêrê van guhertinên ku niha çêbû te behsa çapkirina pirtûkan bi vî awayê dizî kir û bi navê Kurdê Başûr û bi vî rengî. Aniha di van sê çar salê dawiyê de yanî çi Rojava bi çi li Sûriye bi giştî bi jî rewş bi temamî hat guhertin. Heger em bêjin berî van guhertina piştî wa guhertina ji bo Dilawerê Zengî van guhertinan çi bi xwe re anî? Qenc xerab. Rastî derfetek bi dest me ketiye xewnek bû ji me re. Ez bi xwe yek ji wan kes a ku xewnek bû ji min re rojekê ji roja ez karibim pirtûka xwe bi serbestî çap bikim. Yan jî ez karibim dezgehek rewşenbîrî li bajarê Qamişlo ava bikim. Yan hebe ez jî endamek bim tê de. Xewnek bû ji me re bi rastî û tu carî jî ew xewna xwe min gelekî davêt pişt gelek çiyaya min digot gelekî wext jêr divê, gelek dem jêr divê heta ku ew xewna min pêk bê. Lê bi rastî piştî guhertina ev rewşa ku li Sûriyê çêbû di qunaxa van çar pênc sala de derfetek gelekî zêdî bi dest me ketî lê mixabin nivîskarê me ne li gorî wê astê ne. Îro em pirtûkê xwe dikarin çap bikin bi serbestî tu kes pêşiya me nasekine. Îro hene ê ku piştgiriya çapkirina wî berhemê bikin heger rewşa te aborî tune bijî hene ê ku karin piştgiriya wî karî hayê te bikin îro dezgehen hatine avakirin îro desteya çandê heye dikarin xurtayî piştgiriya vê karî bike. Rengê te çi bi bela? Îşê min ji rengê te tune ye, lê ew berhemê te çi ye? Buhayê reng berhemê te çi ye? Roman be, çîrok be, helbest be, çi be, tiştekî asta wê bilind be, îro destaya çandê xwedî lê derdikeve. Dezgehek rewşenbîrî tê ava bike, serbest dikare dezgeheke rewşenbîrî ji xwe re ava bike û bixebite ji bo çand û wêjeya kurdî. Ev ji bo me bi rastî bi zêra jî nayê kirin. Lê mixabin nivîskarê me, rewşenbîrê me ne li gorî qonaxa ku niha em tê derbas dibin. Ew jî gelek sedemê wê hene. Ji ber ku berî her tiştî ew çand û rewşenbîriya partîtiya teng hîn di mejiyê me de ye. Hîn em xwe dibînin nivîskarê partiya. Hîn em xwe di wê biçûçek xwe dibînin ku eger ne di bin siya yan baskê partiyekê dibe, kesayetiya min ti rola wê tune ye. Nabîne ku gerek nivîskar ew pêşeng pêşengiyê ji civaka xwe re bike, gerek ew rolekê di civakê de bilîze, gerek ew bibe rêber ji siyasetmedarê civaka xwe re. Lê mexabin nivîskarê me, ez bi tevayî dibêjim, nivîskarê me, Nikarin li gorî vê qonaxa hanê, ev qonaxa ku niha em tê de ne, bikaribin li gorî wê astê bin. Ez wek nemûneyekê dikarim bînim. Dema berê ku çilo her tişt Yasak bû, her tişt tu nikarîbû tu nikarîbû hilma xwe bistendana. Yani tu bawer bike ez vê peyvê dibêjim û vekirî dibêjim tu bawer bike dema ku dostekî min li derî dixist hat cem min malê min digot ha parastinê girt ser mala min de. De îcar ne salek û du dostê bi vî rengî bûn. Yani me gelekî zehmetî dî, me gelekî dijwarî dî. Îro her tişt li pêşiya te rexistî. Her tişt li pêşiya te derfeta wê heye. Her tişt tu dikare bike. Tê çima xwe bike qurbana meselên partîtiyê teng. Ê belkî ev ji ev ne sedemek bi ku ji nifşkê re rewşek hat ku ev kesana yan jî ev nivîskar ev kesê di vê qadê kar dikin jêr ne amade bûn. Ji ber wilo Yanî nikarin wek dibên bersiva tiştê ku tê xwestin baş bidin. Dibe ew jî sebebek bû yanî. Bi rastî ji aliyê rêxistina ve, rêxistinên siyasî bi dikaribe pê vê bêje. Dibe ku ji ber ku ew programê wan ê siyasî û projeyê wan ê siyasî heta qonaxekî bû. Zêtirî wê qonaxê ne amade bûn. Ew ez dikarim bêjim eh rast e. Yanî zêtirî barê wan bû û heta roja îro jî tiştek nedan û ti projeyê kesekî jî tune ye. Ji ber ku wan rojekê ji roja xwe amade nekirine û di di rojên pêş de nediramiyan ku karibin gavekî bavêjin wê çi guhertin çêbibe. Lê ji aliyê nivîskara ve nivîskar gerek ew pêşengê milet e. Ew rêberê milet e. Ew bi xwe pênûsa wî û ramana wî serbixwe ye. Gerek ew her û her madem rêberê gelê xwe ye, ew bizanibe ji her her qonaxê re amade be. Ê di warê yanî sazûmaniyê de yan jî avakirina dezgehan de Yekîtiya Nivîskarên Kurd çima nikarîbû ev pirsgirêk heta radeyekê çareser bikira? Bi rastî cara yekemîn di di yazdeh meha deha 2013 de wek kongreyê damezrandinê yê yekemîn wek ji hemû nivîskarên em bibêjin li gorî Cezîrê ne ne ji ber ku Kobanê û Efrînê bi rastî rewşa wan î taybet hebû hinkî dûrî me bûn hat lidarxistin. Lê hat talankirin ji destê partiyekê. Partiyek mejiyê wê mejiyê hizbîtiyê bû, partîtiya teng bû ku ev dezgeha hanê dibe şaxek şaxê wê bi. Nexwest ku dezgehek ji nivîskara re serbixwe be, ew bi xwe dizanin ku dema ku nivîskar dezgehekî wan hebe wê dikaribin rolekî mezin di pêşxistina civakê bilîzin. Lê ewan bi xwe keda nivîskara talan kir. Di kongreyê yekemîn de Yekîtiya Nivîskara hat talan kirin. Heşt mirov ketin komîta rêvebir di Yekîtiya Nivîskara de yek ji wan bê xwedî berhem e. Çilo berhemî tune yê û çilo tadî ketî Yekîtiya Nivîskara de. We çima rê ve we çima hişt ku rê ve bil ber tiştekî wiha? Ez wê çaxê ne di komîta amadekirina kongir de bûm û ez ne yek di endamê ne hevalê yê em bêjin rabîtê bû ne ê îtîhad bû ne ez hevalê ne herduka bûm jî ez mirovekî serbixwe bûm lê tenê ez xêrxwaz bûm me herduk alî gihand hevdu me rêbazek ji wan re çêkir û bi hev re tev diçûn hundirê kongirê xwe. Lê diyar e hinek hebûn kesên ku têkiliya wan bi û hebûna xwe didîtin ku ne di bin siya wê partiyê de re bin nikarin karê xwe bikin. Ji ber ku ne nivîskar in bi xwe. Rê dan hinek partiyan, wan destê xwe dirêj kir, kongir talan kirin, bila xwe ji me venekirin. Piştî kongir jî me xwest ku em komîtekê amade bikin, yek bi zimanê kurdî yek bi zimanê erebî ji bo nirxandina berhema yê ku berhemî hebe wê bê qebûlkirin, wê bê erêkirin li ser hebûna wek endamê yekîtiyê, yê ku tune bî jî nayê erêkirin li ser wî. Dema ku hat bêjînkirin sirê sedî ez karim bêjim ne kêmî 50 jî hat avêtin. Ew kesê hanên meseleyê ji ber ku mejiyê wan mejiyekî partîtiyê de dîtin ku ji bo kesayetiya wan sibe nikarin cihê xwe di hundirê vê yekîtiyê bibînin. Çawa kirin rabû ciya ji me re gelek kelem derxistin, gelek alozî çêkirin, gelek dijwarî çêkirin, gelek eşkere eşkere li ber me disekinîn bi mejiyekî partîtiyê. Me digo îşê me ji partiya tune ye. Ême wek Yekîtiya Nivîskara rêzgirtina me ji hemû partiyan heye. Lê karê me karekî rewşenbîrî ye. Em xwe tevlî meseleyên rêxistina nakin. Lê wan ciwamêra qebûl nekir û. Baş e, ji derveyî vê meselê wilo bi kurtayî be jî ji ber du du deqe dema me mane me dixwest yanî plan û projeyê ê Yekîtiya Nivîskarên Kurd ji bo dema destpêkê di Çi proje hene li ber destê we wekû sazî yan jî çi kar li ber destê we heye hûn bidin kirin? Belê, Yekîtiya Nivîskara piştî dehê meha deha 2014 ku kongirê xwe yekemîn li dar xist, ê ewil daz mezirandinê bû, ê din ê kongirê yekemî bû. Heta niha qederê salek li ser derbas bûye, me ne kêmî 75 çalakî kirine di navbera heftiyên çandî de û di navbera çalakiyên em bêjin wek rojê ji bo helbesta, ji bo çîroka, ji bo çi be me li dar xistiye. Yekemîn car li asta her çar parçeyê Kurdistanê me roja çîroka kurdî li dar xist ku şeşê meha şeşa de tê 1913 de bi destê Fuad Temo hatibû nivîsandin, me ew roj me çespand wek rojeke dîrokî ku her sal em pê şa bibin û çîro em ji bo xatirê çîroka kurdî gelek semînera li dar dixin. Zêtirî ez karim bêjim anha hemû nivîskarên me li dora pêvî çalakiyên xwe em bûn alîkar bi derxistina hinek pirtûkên nivîskarê xwe. Em niha jî xwe amade dikin ji bo xatirê em kovarekê çap bikin. Kovarek bi navê Nivîskar e û Yekîtiya Nivîskara çap bike. Yê ku li pêşiya me di vê qonaxa hanê de şaxê me wek me got li heft herêma hene şaxê Yekîtiya Nivîskara heft şaxê me hene. Em li her şaxekî xwe em ê li gorî pêşerojê de ku em bikaribin wek bêjin kovarek bê, rojnamak bê, çiqasî em bêjin hejmarê wê hindik bijî lê em bihêlin wek taybetmendiyek her cihekî têkeve warê taybetmendiyê de. Em bêjin kovarek ji bo çîrokê derkeve, kovarek ji bo helbestê derkeve, yek ji bo romanê derkeve, têkevî vî warê hanê de em ê pirtir Wê çaxê wê nivîskar karibe pêş bikeve, wê çanda kurdî pê pêş bikeve. Lê em bibêjin kovarek tenê derkeve û bi hemû renga tê de beşdar bibe, ew kovar berê ji kovarê me wilo derdiketin û ti bandora wê hewqa zêde bi rastî û rolekî mezin nelîstin. Lê em dixwazin em hinek kovarin taybetmendî derxin bi tiştê em bêjin ji bo helbestê be, ji bo çîrokê be, ji bo romanê be, ji bo şano be, em her yek jê re kovarekê derxin. Em jî serkeftinê ji we re di karê we de dixwazin û gelek spas ji bo hatina te ya bernameyê nivîskarê Kurd Dilawerê Zengî û spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.